ژیانê derfetê bextewariyê nedame delalê, ji ber ku me xemgîniya her kesî kir xemgîniya xwe û êşa wan kir êşa xwe. Heta rondikên kesekî ku me qet nedîtine li aliyê dinê dinyayê dilê me perçe kir. Em ji pisîngan re giriyan, me ji bo çûçkan reş girê da, em ketin şînê. Lawaziya dilê me car caran em li hember jiyanê qels kir. Bi rastî çi xweş e, dema însan ji ber her du ve bişewite delalê. Çi xweş e ku meriv ji bo pirskirêka kesê ku hûn nas nekin xemgîn bibe û li çareyekê bigere. Ez di tevahiya jiyana xwe de her dem xemgîn bûm û qeherîm. Jiyan çi qas xweş e, ne delalê. Kêfxweş bûn, hezkirin, hîskirin, fikirîn û hîskirina wî êşên bêdawiyên jiyanê.